دوه روژا پنجشنبه لهولا زیتون لپارکا سامی عبدالرحمن لهولێرا پایتەخت بیرانینە هەلبەستوان و نویسکار عەمەرێ لەعەلێ یا سێیەمین هات لەدارخستن. بە ئامادەبوونا هژمارەك ji هونەرمەند ڕەوشەنبیر و حەزکردیên wî ji Rojava û ji Başûrê Kurdistanê. Ev ya rastî tiştekî gelekî giring e û gelekî mezin e bo milleta me Kurda. Ku sal vegera rehmetî Emerê Lalê helbestvanê mezin bê çêkirin il Kurdistanê. û ez gelek spasiya helbestvan û yê ku ev bîranîn çêkirin. Malbata Emerê Lalê dibîne ku çûna bavê wan valehiyeke pir mezin şûna xwe de hişt ji ber tiştê ku ji huner û kurdayetiyê re pêşkêş kiriye bêhempa bû. Tişta ji me re hêlayî tiştekî giring e û gelekî mezin e tişta ji me re hêlayî. Neş me tenê re ji miletê Kurd hemiyê re. Tişta hêlayî bi hezarî salan nayê winda kirin. Turasî wî, şerê wî, folklorê wî, tiştê wî ebeden. tiştê wî nan winda kirin. Min ez bijim hate xuyakirin demê wefata wî de çawa millet pê bihat bîgirêdan ji ber ku Emerê Lalê û kanî xwe xwîna milletê xwe de biçînê û nayê ji bîra kirin. Ew nivîsê wê bimînin ta milletê Kurd heye û ta Kurdistan heye wê ew nivîsan jî bimînin. Bandora Emerê Lalê li ser nivîskar, hunermend û helbestvanan gelek hebû. Ku bûye rêbaz û dibistan ji wan re. Emerê Lalê serwetekî gelekî mezin dû xwe hişt. Yani gelek helbestê wî heta em saxin yê ser zimanê milletê Kurd bimîne û yê bimîne. û bendora wî ser min û ser helbestvana hemiya bendorekî gelekî em pê şane û dafeekî mezin dême ku em helbestê pêş bêxin û pê serfiraz bin. Yani destnivîsî wî hemî midin nivîstan. Ez va nivîsî wî ez kedim nêv hozanê de min bijî xwe fêr kir yani rêyên bi re vekir, alîkariya min dikir. Her wiha helbestvan Emerê Lalê di bîra ne tenê xelkê Rojava de ye, lêbelê seranserî Kurdistanê xelk wî li bîr tînin. Hin ji wan ew dîtine û hin jî hêviya wan ew bû ku wî bibînin. Rastî ez wekî Kurdek mecûbim bi berhemê Emerê Lalê û ez di salê 2005 da ez berhemê wî şadbûn û berhemê wî min ê xandî lê mixabin min ew şnêzik venedî min gelek hez kir ku ez wî bibînim. Dilsûziya wî bû milletê Kurd. Xemên wî li ser vî milletî û van rojên tal û tirşiyên vî milletî dîtî li destpêka jiyana wî ew ê digelbî û heta roja çûye ber dilovaniya Xwedê. û di dawiyê de du xelat hatin pêşkêşkirin, yekê ji lîkolîner Diktor Şewket Sindî re û ya din jî ji rêveberiya çap û weşana giştî li Hewlêrê. Menal Mihemed, bernama ARK, Hewlêr.